Cinêv têl darxistin. Biryara îrogera heştan ya danûstandanên Cinêfê navbera aliyên Sûriyê de were li darxistin. Desteya bilind ya opozisyona Sûriyê jî ragihand ku armanca wan ji danûstandanên Cinêfê çûna Esedê. Şanda desteya bilind ya opozisyona Sûriyê ji dov ve gehiştiye Cinêfê û amêdekariyên xwe ji bo beşdarî digera heştan ya danûstandin de bike. û li ser vê yekê jî Nasr el Herîrî serokê desteya bilind ya danûstandin ya opozisyona Sûriyê dema gihişt Cinêfê di kongrekî rojnamavanî de got ku ew dixwaze derbasî danûstandinê nerastexwe û cidî bi rejîma Sûriyê re bibin û armanca wan ji danûstandinên aştî çûna Esedê. Ew jî biriya veguhesîna siyasî û îro jî şanda opozisyonê bi şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura re civiya. Ji aliyekî din ve îro Wezareta Derve ya rejîma Sûriyê ragihand ku şanda wê sibedê bi serokatiya Beşar el Ceferî bigihêje Cinêfê ve ku beşdarî digera heştan ya danûstandinên Cinêfê de bibe. Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ragihand bû ku li Cinêfê pirsa Kurd nayê gengeşekirin û danûstandin wê li ser Sûriyê bigiştî bin. Cegirê şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura Remzî jî ragihand bû ku ji bo danûstandinên Cinêfê tekezî wê li ser selka yek û du yên taybet bi hilbijartinan û danûstandinan bêkirin. Li gorî zanyariyên arkê ku li Cinêfê 18 endam weke nûnerên pêkhatiyên opozisyonê wê bejdar bibin ku yek ji wan Hewwas Egî de weke nûnerê Kurdan.